Belê seredanên Dem Partî bo Îmrali û her wiha rewşa ev proseya ku nû birêve diçe di navbeyna Îmrali, Dem Partî û Enqere de Mehmet Kamaç parlamenterê Dem Partiyê Diyarbekirê ji bajarê Wanê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Mehmet. Kekê Mehmet duhî seredana şanda Dem Partî pêk hat bo Îmrali lê Rexneyek heye dibêje ku di daxuyaniyê de tiştik nehatiye gotin. Yanî daxuyaniyê de tu peyam nînin. Sekna we çi ye? Xwendina te ji bo vê çi ye kekê Mehmet? Belê. Ez jî di serî de temaşevanên hêja bi rêzdarî silav dikim. Wek welatiyan jî di xebera we de jî anî ziman, bi rastî her kes hêvîdar e ku ev pêvajo hanê bi ser bikeve. Yan jî ev danûstandinên tên rojevê wekî pêvajoyekê dest pê bike, çimkî her kes dizane bi şer û pevçûnan ev pirsgirêk çareser nabe. Nêzî du sê mehe di Tirkiyeyê de siyaseta rojeva siyasetê de ye ku danûstandin li gel birêz Ocalan heye û hevdîtin pêk tên û her wiha Serokê MHP'ê jî çend car di parlamentoyê de aniye ziman û ji bo ku pirsgirêkên Tirkiyê bi taybetî pirsgirêka Kurdan were çareserkirin yan jî di gotina wî de got gere em sulhê di pêşiyê de di welatê xwe de ava bikin. Li ser van gotinan danûstandinekê heye yan du car şanda demê serdana Birêz Ocalan li Îmraliyê kir. Yanî wekî vê gavê tê ziman serdana min a duyemîn de Birêz Ocalan tiştekî li ser pêvajoyê negot yan ji ser vê van danûstandinan neanî ziman. Ji bo ku mesele çi ye em bêjin cara yekem de îradeyek derxiste pêşiyê got ez îrade xwedî îrade me ku ez bikaribim vê meseleya hanê çareser bikim. Ji bo wê qasê daxwazên wî hebûn ku şand here li parlamentoyê bi taybetî partiyên ku grûba wan di parlamentoyê de hene bi wan re hevdîtin bikin, nêrînên wan û nêzîkbûyînên wan ji ser van gotûbêjê hene bistînin. Şanda demê jî bi partî û parlamenterê di parlamentoyê de hevdîtin pêk anîn û wekî raporekê ev hevdîtinê hanê encama van hevdîtinê hanê li Îmraliyê bi Birêz Ocalan re parve kirin. Wek tê zanîn yan em bêjin wextê ku raporek tê gere ew jî li ser raporê bisekine û li ser fikr û ramanê xwe wextê ku sererast bike gere demek jê re lazim e gere vê raporê bibîne. Ji bo wê qasê jî îhtimala mezin ew e ku em wisa dibêjin û dibînin Birêz Ocalan wê li ser vê rapora ku şandê wan bi Birêz Ocalan re ragihandiye wê li ser wê gotinê xwe bêje lê demekî gere ser vê rapora hanê mijûl bibe. Birêz Kamaç yanî dixwazim bizanibim niha Bahçelî tiştekî dibêje, Erdogan tiştekî dibêje yanî tu tu wekî parlamenterekî jî li parlamentoya Tirkiye tu hevahengiyekê di navbeyna MHP û AK Partiyê de di navbeyna Bahçelî û Erdogan de dibîne? Girêdayî vê pirsê. Yanî pirs Pirsa we de bi dawiyê de dengê we qut bû hevahengiyek navbera MHP û AKP de min fam kir. Ne wisa? Belê û Erdogan û Bahçelî de. Belê rast e yanî em bêjin wisa diyar e wisa tê zanîn jî ku Bahçelî bi serê xwe wekî kesayetekî yan jî wekî partiyekî vê meseleyê henê nanîne rojevê. Yanî em bi her tim tînin ziman, em wekî rexneyekê jî dibêjin. Lê belê Serokkomarê Tirkiyê li ser vê meseleya hanê heya niha jî bi raya giştî û bi çapemeniyê re jî tiştekî bi zelalî yan piştê ve li pişta vê pêvajoya hanê disekine yan jî li dijî vê pêvajoyê disekine tiştekî neaniye ziman. Car bi car piştgiriya Bahçelî bi gotinên xwe aniye ziman lê wekî ser bi ser navê xwe yan jî ser navê desthilatê, ser navê partiya xwe sekna xwe bi zelalî bi çapemeniyê û raya giştî re vekir nevekiriye. Lê tê zanîn yanî dem MHP yan jî Bahçelî bi serê xwe vê pêvajoya hanê bi serê xwe nameşîne. Muheqeq hemahengiyek navbera MHP û AK Partiyê de heye. Haya birêz Bahçelî û Serokkomarê Tirkiyê birêz Erdogan jî bi hevdu heye ser pêvajoyê. Tu dizanî kek Mehmet bi rastî gelek balkêş e. Yanî hîn gava ku vê proseyê yanî tenê em bêjin prose vê proseyê dest pê kirî gotin ku em ê şefaf bin, em ê raya giştî agahdar bikin. Yanî niha tê dîtin ku ne şefafiyet heye. Ne raya giştî agahdariya wê li ser vê proseyê heye. Navê vê proseyê nayê danîn, tenê tê gotin, tenê tê gotin em dê Tirkiyê ji terorê xilas bikin. Kerem ke birêz Kamaç. Yanî wek serî de jî me anî ziman, wekî em nikarin vê gavê bi wekî pêvajoyekê bi nav bikin. Yanî em bêjin pêvajoya çareseriyê dest pê kiriye û nexşerêya wê jî eva ye û pêngavê pratîk jî bi vî rengî tên avêtin. Lê em dikarin bêjin yanî ev ya amadekariya pêvajoyekê ye. Miheqeq ev mesele hanî ne tenê di navbera Şanda dem û Birêz Ocalan de û yan jî di navbera desthilatê û Birêz Ocalan de tenê ji xwe nameşe. Yanî di her aliyekê de ez dibêjim di aliyê Kurdan de partî û rêxistin hene ku nêrînê xwe li ser vê pêvajoyê bînin ziman. Her wiha di aliyê îqtîdarê de jî partiyên opozîsyonê ên muhalefetê di Tirkiyeyê de hene wekî CHP, wekî Îyî Partî, wekî Yenî Yol dibêje rêya nû, partiya nû bi sê partiyan hûn dizanin pêk hat wekî Partiya Pêşerojê û Deva û Seadetê pêk hat. Her wiha aktorên ku ne di parlamentoyê de jî hene wekî partî û sazî û rêxistin di her du aliyan de jî ên ku li ser eger bibe pêvajo wekî pêvajoyekê bê navkirin û bê pênasekirin û pêngavên pratîk bên avêtin bi du aktoran tenê ev mesele hene pêk nayê. Yanî her du aliyan de jî aktor hene ku gotinên xwe, nêzîkbûyînê xwe, nêrînê xwe ji bo ku ev meseleya hanê çareser bibe bîne ziman. Yanî ew jî di nava vê de bin. Bi tenê ne bi Birêz Ocalan bi tenê û yan jî aliyê dinê de bi desthilatê bi tenê ev îşê hanê pêk nayê. Ji bo ku we demekî borî de jî bi çend car hatiye ceribandin, ev meseleya hanê pêk nehatiye û belkî meseleya mezin ew jî bû ku ez dibêjim aktorên ku bikaribin yan jî mafê wan heye ser vê pêvajoya hanê, ser vê meseleya hanê gotinê xwe bînin ziman, ew têkiliyê vê meseleyê nebûne. Belkî xalekê jî Birêz Kamaç, pêvajoya nemaye. Birêz Kamaç dixwazim bizanim yanî nuha em wekî medya herî zêde em ji şefafiyetê hez dikin. Em dixwazin şefafiyet hebe, em xwedî agahdarî bin ji bo ku em jî raya giştî agahdar bikin. Nuha birêz Kamaç, Dewlet Bahçelî ev çend cara dibêje divê Abdullah Ocalan çekdanîn û hilweşandina pkk rabigihîne heta ew li hêviyê bû di vê hevdîtina duyem de pêk were. Hin kes dibêjin dibê dê meha sibatê bê, pazdehê meha sibatê. Hin kes dibêjin dê Newrozê bê. Ti bi xwe kekê Memet yanî çawa dinirxîne Ocalan dê di demek nêzîk de hilweşandina pkk û çekdanîna pkk bixwazê? Fermo birêz Kamaç. Belê yanî em bêjin daxwaza MHP û Bahçelî ew e ku di serî de jî dibêje dibê gere bê şert û merc Birêz Ocalan bangewaziya hilweşandina PKK'ê biragihîne di raya giştî re. Lê her kes dizane ev mesele bi vî rengî nameşe yanî bi tenê bi aliyekê de yanî pêngavên pratîk yan jî hem çapemenî hem raya giştî li ser pêvajoyekî ser pêvajoyê nexşerêyekê nebîne û pêngavên pratîk nebîne muheqeq ev mesele hanê pêk nayên. Yanî ji bo ku bangewaziyekê eger bike yanî ew di navbera Birêz Ocalan û PKK'ê de û yan jî em dikarin bêjin dewlet jî aliyekî wê ye. Ew mesele di navbera wan de ye. Em bi ser wê meseleyê bi zelalî nikarin tiştekî bêjin yan jî em wî heqê jî di xwe de nabînin rastî. Lê belê eger Birêz Ocalan daxwaza yan jî bangawaziya hilweşandina PKK'ê bike, gere hinek mesele jî yan werin holê ser wekî pêvajoyekê dest pê bike. We hûn jî dizanin dibînin yanî em bêjin desthilat yan jî MHP heya niha jî pêva yanî qala pêvajoyekê nekiriye. Tenê daxwazê wan ew e ku dibêjin yanî PKK Birêz Ocalan bi ragihîne ku PKK hatiye hilweşandin demê wê qediyaye. Yanî bi vî rengî bi van gotinan wekî pêvajoyekê serkeftinê pêk nayê. Eger daxwaza pêkhatinekê hebe, gere her alî jî ji sekna xwe hinek dûr bisekine, dûr bikeve yan ji sekna xwe biguherîne. Yanî gere desthilat hember Kurdan, hember mafên Kurdan ê rewa, hember ez bêjim nasnameya Kurdan sekna xwe biguherîne. Li gor wê guherandinê jî Birêz Ocalan yan jî pkk yan jî ez dibêjim aliyê siyasetê jî sekna xwe ev hinek xalên din biguherîne. Di aliyekê de wekî teslîmbûyînekî, bangewaziya teslîmbûyînekî pêk were, hûn jî dizanin xebera we de jî hebû, welatiyên Bakurê Kurdistanê baweriya wan wekî pêvajoyekê çareseriyê nayê. Çimkû di dîrokê de çend car hatiye ceribandin bi ser nekevtiye. Bi taybetî kolanên Bakurê Kurdistanê welatî ji me re dibêjin. Yanî desthilat dixwaze Kurdan carek di vê serdemê de bixapîne. Em we hişyar dikin, gere hûn di vê pêvajoyê de neyên xapandin. Ê ku ji bo ku neyê xapandin jî çênebe, ji bo ku raya giştî jî li ser vê meseleya hanê yan jî piştgiriya vê meseleyê bike, gere di serî de desthilat pêngavan bavêje li ser mafê Kurdan ên rewa, li ser ez bêjim bi demokratîk yanî xalên nirxên demokrasiyê li Tirkiyê werin ragihandin ji civakê re her bika her kes bikaribe bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi nasnama xwe xwe pênase bike, xwe îfade bike yan jî ez dibêjim bi taybetî li ser mafê Kurdan ên rewa gere desthilat hinek pêngavên yasayî bavêje. Eger bi vî rengî pêk neyê ji xwe hem li kolanan baweriyek pêk nayê û ser vê van xalên ku nayên pêngavên nayên avêtin bi rastî bawerî nîne ku Birêz Ocalan jî hilweşandina PKK ragihîne. Yanî tiştek wisa di kolana de yanî nêrînê kolana ê siyasî jî bi vî rengî ne. Bo wê qasê Gelek serî de bi zelalî, bi aliyê desthilatê de ev mesele hene were nav yanî Belê birêz navekê lê bikin. Belê. Gelek spas bo te. Navekê lê bikin û wekî pêvajoyekê jî dest pê bikin. Gelek spas bo te Mehmet Kamaç ji Wanê li gel me bû. Gelek sax bin. Ser selam.